Grûpeke çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ciwanekî Kurd ji gund revand û li hember serbestberdana wî gujme pereyeke zêde ji malbatê xwest û eger malbatê pereyên destnîşankirî dabîn nekir, gefa kuştinê da malbatê. Li gor jêderekê ji herêma Efrînê ji dezgeha Arkê re ragihandiye ku grûpeke çekdar ciwanê bi navê Îbrahîm Xelîl Ebdo ku bi Dada Çerçî tê naskirin ji gundê Badîno yê ser bi navçeya Mabata revand û berev cihekî nediyar ve bir. Heman ji derê amaje pê kir ku aliyê ciwanê Kurd ravandiye ji malbatê 200,000 dolarên Emerîkî anku zêdetir ji 100 milyon lêreyê Sûrî xwestiye. Ji aliyê xwe ve ji derên xwecihî dana diyarkirin ku grûpa çekdar bi pîk-apekî spî ciwanê Kurd beriya 20 rojan ji zeviyê çandiniyê revand ku ew otombêl alên çekdaran li ser hebû. Her li gorî ji derên xwecihî ku wê grûpê peywendî bi malbata Îbrahîm re kiriye û 200,000 dolarên Emerîkî xwestiye û eger pere neyên dabînkirin gefa kuştina kurê wan daye malbatê. Serpêhatiya Îbrahîm yê ji gundê Badîna heman serpêhatiya revandina Reşîd Xelîl û kurê wî Mihemed û Şerefdîn Sîdo ye ku di 13ê Gulanê de hatibû rûdan û banga 100,000 dolarên Emerîkî kiribûn. Lê ji ber ku malbatê nikarîbû wan pereyan dabîn bikin, yek ji wan revandiyan yê bi navê Reşîd hate kuştin. Tevî desteserkirina tawanbaran, lê hîn jî çarenivîsa Şerefdîn Sîdo û Mihemedê zarok nexuya ye û tu agahî ta niha li ser wan tune ne.